Diyê camêrê bî, sege bî, seyê bî sekitî, şişt û veşişt û gur û kifin û mela ser ragirt û yê çû got pasî got sawcî hakim got xwedî seyê filan kes sekitiye, şişt û veşişt û gur û kifin û tiştê hemî çêkirin û xwedê melayî ser ragirtiye. Hikmetê rêkir pî dema rêkir pî got heqê xwedê ev tasî şikayeta min hatiye kirin. Du toqê zêra kir kêrga xwe de çû selam aleykum aleykum esselam. Sawcî hakim got oxlim tu yî filan kes got belê. Got tu bî seyê te mirî te şuştî û verşuştî gur û kifin û mela û got belê. Got xwedê dînê me de kênayê 100 sal edam ji te digire. Got hakim bey, savcî bey got seyê min ne wey seyê xelkê bî. Got çawa bî? Got hegî ketî ber mirinê dest dabê du toqê zêra da min got piştê mirinan bî min ha vî bide savcî vî bide hakim. Heyekê zêrê ya danî ber got savcî got savcî lî fekî got olim navê seyê te çi bî? Got la navê wî qero bî. Got savcî li hakim fekî got el Fatiha ji qero re. Fetwa qero xwend biguherim mala xwe. Bêje Xwedê toqê zêra her kes geçe mala xwe xilas.